Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa bi we re me di bernama Radana Kulîlka de û xeleka di dua. Em ê îro li ser pirsgirêkek din di xwedîkirina zaroka de biaxivin bi hêvî me hûn ji min qebûl kin. Lêdana zaroka. Em di civaka xwe de heta çi astê lêdanê li ser zarokê xwe bi kar tînin. Mixabin piraniya malên me dibînin lêdana zaroka çareyê û derman e ji bo zarok bi edeb rabin. Ez ê ji we bipirsim guhdarên hêja heta çiqasî ev gotin rast e û zanyarên derûnî û pisporên nefsî çawa li vê pirsgirêkê dinerin. Dibînin ku ev şaştîk mezin e li gor hemî pîvanan û bi taybetî berî temenê çar salî. Ji ber min di xeleka pêşî digot temenê çar salî em xweşkayî bi zarokê xwe re bin ew di bingehek rast û bihêz ji bo avabûna derûnî li cem zarokê. Profesorê derûnî Tariq Hebîb dibêje, Destê wê diyê jê bibî ya berî temenê çar salî li zarokê xwe bide. Bes ev ne wata wê, wekî din dibe em tim li zarokê xwe bidin. Guhdarên me em ê pevir nas bikin çi bandora lêdanê neyînî û selbî li ser nefsiya zarokê. Yek jê ku zarok bi vê lêdanê têkiliyê wî û hestî wî ji alê dê û bavê wî lawaz dibe û qels dibe bi taybetî zarokê sê salî heta şeş salî. Ji ber ew gelekî bi dê û bavê xwe ve girêdayî ye û ew dibîne ku dê û bavê wî ne wek tu kesî ye. Ev lêdan dihêle ku ev nerîna wî biheje û dihêle ew rihê civakî ku di vî temenî li cem zarokê ava dibe ev rihaya lawaz bibe. Û di pêşerojê di bêtir wê li cem bê xuyanîkirin, ji ber ku têkilî bi dê û bavê wî re biheje çawa ew ê karibe xweşikayî bi xeynî wan re ava bike, bi xeynî dê û bavê xwe re wek xwe û birê xwe, wek hevalên xwe. Tiştê dînî gelekî nebaş, tadariya lêdana dijwar li ser laşê zarokê, wek pişta wan, wek serê wan, ji ber hin dê û bav hene ku bêhna wan bi zarokê wan teng dibe, ew çi di destê wan de be, davêjin zarokê xwe. Û hûn zanin ku gelek zanyarên nefsî ew tewa sedemê tawanbarî û cerîmeta cerîmetê vedigerînin wê wexta zaroktiyê ku wan tawanbara di zaroktiya xwe de tadarî dîtine. Û xalek din î pêwîst heye ku dê û bav tim lêdanê li ser zarokê xwe bi kar bînin, nema zarok ji dê û bavê xwe ditirse û ew wate îqabê ji ew wate ji îqabê re namîne, ji ber îqaba li ser xerabiyê di sînorê çavtirsandinê dibimîne wê çêtir be. Guhdarên hêja, ez lêborînê ji we dixwazim ne ez ê we hîn bikim çawa hûn ê ji zarokê xwe hez bikin û ez zanim jî ez tiştekî zehmet ji we dixwazim ku ez dibêjim divê bêhna we bi zarokê wer fire be ji ber ku bêhna we bi zarokê wer fire be hûn ê nêzîkî wan bin ew ê timî nêzîkî we bin ew ê di bin per û baskê we de bin bes ev ne mana wê jî ku tim ew çi bikin em bi war dey nekin xerabiya bikin ziyana bikin û dixelikên bê em ê li ser delaliya zêde rawestin û bandora wê li ser zaroka û ez ê wek têbînîkê jî ji wer bêjim Ku zarok di salî heta çar salî ew serhişkî û enîdbûn pêr peyda dibe wek jî wek wekî din jî em dibêjin gir lê dê û bav hikmet û zanebûn bi zarokê xwe re bi, bêhna fire bi zarokê xwe re bi, gerek ev ne cê tirs ne nemîne cê tirsê li cem wan ji ber hêdî hêdî wê ev tiştaya jî li cem zarokê winda bi heta ku berdewam kir jî madam wek me got dê û bav bi hikmet bi dilê mezin û bi bêhna fire gerek Ti carî tirs tine bi û înşeallah wê kulîlkê jîna we wek ku dilê we dixwaze wê li dora we bipişkivin heta demek din heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.